سەرچاوەکانم سوپاس بۆ ئامادەبوونی هەموو لایەکتان دیارە. Piştî vê bernameya Tora Medyayê ya Rûdawê, yekemîn grûpa geştiyaran ji Silêmaniyê çû bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê. Serokê Komeleya Kompanyayên Geştyariyê ya Silêmaniyê roja Yekşemê ji Rûdawê re ragihand, geşta wan bo serê salê bûye. دوای بەشداریکردنمان لە بەرنامەی لەگەڵ ڕەنج لە مانگی یانزەدا و تۆمارکردنی بەرنامەیەکی جوان لەسەر شاری وان و بینینی جوانیەکانی شاری وان و خزمەتگوزاری و ئەو جوانیانەی کە هەیە لە شاری واندا، توانیمان بۆ سەری ساڵی ئیمساڵ 2022 لەسەر 2023 گروپێکی بچکۆلە لە کوردستانەوە بەڕێ بکەین بۆ شاری وان کە تیایدا چەند گەشتیارێک بوو لە شاری سلێمانی و لە هەولێرەوە بە هاوکاری دوو کۆمپانیا لە سلێمانی و لە شاری هەولێرەوە توانیمان ئەم گروپە گەشتیارە ڕێ بخەین بۆ شاری وان. Yek ji wan taybetmendiyê ku Wanê ji temamê bajarên cîhanê vediqetîne taştêya wê ye. Taştêya Wanê sala 2014 bi beşdariya 51,793 kesan kete nav pirtûka Guinnessê. Wanê ew rekor ji Amerîkayê wergirt ku pêştir bi 18,941 kesan yekem bû. 3399 399. Number one, always one, her bêjî one. Li vî bajarê Bakurê Kurdistanê ciwaniyeke beyanî ya tamên zêde û xweş li hêviya geştiyaran e. Ev bernameya Tora Medyayê ya Rûdawê hewleke ji bo çêkirina pirreke bihêz a geştiyariyê di navbera her çar parçeyên Kurdistanê de. هیوادارم لە ساڵی 2023 دا پەیوەندییەکانی نێوان سلێمان کوردستان و نێوان شاری وان زیاتر کەین و بتوانین گروپاتی زیاتر بنێرین بەرەو شاری وان و لەوێشەوە بە هەمان شێوە گفتی ئەوەمان لێ وەرگرتوون کە ئەوانیش گروپاتی گەشتیاری بۆ هەرێمی کوردستان بێن و بۆ شاری سلێمانیش بە تایبەتی. Beşeke bernameya li gel Renc taybet bû bi bajarê Mêrdînê. Ew bajarê navenda pêkvejiyana ol, çand û zimanên cuda. Silav û rêz bo Kurdistana rengîn, bo Silêmaniyê, bo Hewlêrê, bo Duhokê, bo Zaxoyê, bo gelê Kurd û Kurdistanê.